Qonaxa nûke ya proseya aştiyê û bi taybetî jî di vê rewşa nûke Rojhilata Naverast ku tê de derbas bit û qonaxên dahatî berevkî ve çi ne min gel berêz Sinan Çiftiyurek parlamentarê Dem Partiyê Wanê ku dê ji Diyarbekirê payekê rasta xwe gel me de be em dê behs bikîn berêz Sinan gelek spas ku hûn gel me de ne axiftinên Serokwezîr Mesrûr Barzanî bi taybetî jî bo îmajekirina piştgirîdana proseya aştiyê Wek guhlêbîn, hîn van axiftina çawa dinirxînin û Herêma Kurdistanê çawa tişêt ya harîkar bit prose bigehte armancên xwe yên serekî? Gelek spas dikim ji hemû temeşevana re silav û rêz. Her bijî. Helwesta Kurdistana Federal bi serî de ya birêz Mesûd Berzanî û peyama weke bên birêz Mesrûr Berzanî girîng e. Dema 26 Nîsanê ki navbera em bên her di hêzê Kurdistana Rojava weke em bên ENKS û PND, PNK Keda her kesê tê de hebû, keda Birêz Ocalan tê de hebû, keda Kek Mesûd, Keka Mesûd Berzanî ew ji bo ku hur di aliyê me bên cem hevdî yek alî, yek deng herin bi Şamê re di masê de rûnin. Ji bo wê em sipasdar in ji keda wan re. Belê berjewandiya her çar parçeyê Kurdistanê heye, ya Kurdistana Başûr zê heye ki wek em bêjin li Kurdistana Bakur mesela Kurd, mesela Kurdistanê bi bi siyasete bi rêyeke aştiyane bê çareserkirin. Ji bo wê em helwesta Birêz Mesûd Berzanî an Kek Mesrûr Berzanî giring dûnin. Em bawer dikin ki ew alîkarî weke bin destê wan çi tê heta îro kirin ê pêk bînin. Baş e. Banga Birêz Ocalan jî ji bo em bêjin Mesûd Berzanî, Kek Mesûd girîng e. Divê em dixwazin hevdîtinê çêbikin û Aha ji wê hevdîtinê çi tê te çaverêkirin berê berê Sînan yan jî çi zanyarî hene vê carê Abdullah Ocalan digel Birêz Serok Mesûd Barzanî çi qonaxekê behs bikit yan jî pêngavên dahatî çi tê behskirin? Yani gerek tiştek bê gelek tişt wek em bên bingehiya wê ava bûye. Mînak em bêjin ha di meclîsê de duhunî serokê meclîsê birêz Kurtulmuş bi hemû em bên cîgirê komê partiyan re hevdîtin çêkirin, civîn çêkirin. Armanca civînê ew bû dike di meclîsê de komîsyonek bê avakirin ji hemû êk grûbê wan di partiyê de henin, di meclîsê de henin. Ji bo vê pêvajoya nuh rê û rêbazekê bidin ber xwe nîqaş kirin. Paşê gihîştine vê encamê hetanî roja duşemiyê hemû partî ew ê dîtinê xwe, nîrînê xwe ji bo pêvajoyê Ev ê şekl û şemalê komîsyonê çi be, komîsyonê çi bide ber xwe, çi çareser bike, li ser wê ê nivîskî bişînin Serok Meclîs re, ê car din bên cem hev di. Eger di wê hêlê de wek bingehiyek çêbûe, ev dem hevdîtina em bên birêz Ocalan û birêz Mesûd Berzanî gelek gelek ê girîng be. Şekl û şemalê wî Cuda ye, ew ê çi te hev dibûnin, çi te hev de nebûnin. Birêz Ocalan di hundir de, birêz Mesûd Berzanî îro weke min wek serokekî Dima hêk têbîniyê tu wel ser pêngavên dewletê çi ne û bi taybetî jî we çi hêvî hene ji wê komîsyona ku nûkel parlemanî kar dike ji aliyê yasayî ve divê çi bête kirin? Niha hîn tiştek nediyar e. Hîn tiştek nediyar e. Sibe, du sibe dema nîzik de komîsyon hate avakirin. Şekl û şemalê komîsyotê hate diyarkirin. Rojeva wê zê diyar bû komîsyonê ser çi biskine. Em ne hundirê wî nizanin. Lê em dixwazin vayê bêjin. Komîsyon bûna çi tê cem hev di? Dike çi çareser bike? Mesele çi ye? Ev çiqas nav lê nekiribin jî mesele mesela Kurd e, mesela Kurdistanê ye. Û ew 170 salî vir de di ji Mîr Bedirxan de hetanî Şêx Ebdellah Nehrî hetanî îro mesela Kurd Kurdistanê berdewam e. Me di meclîsê de hanî ziman, car di bi vira de zî bînim ziman, eger komîsyon daxwaz dike, armanc dike ki wek em bên pêvajoyê seranser bi serkeftî pêk bîne, gerek navaroka vê pêvajoyê komîsyon li ser mesela Kurd Kurdistanê biskine. Herî girîng çi ye? Gerek serî de nav lêke. Bê va mesela Kurd e, mesela Kurdistanê ye, pirsgirêk ev e, em dixwazin vê çareser bikin. Paşê gerek bêje çareserî çi ye? Yekem ev e ki destûra bingehî zî Serok Komar hanî ziman. Got em dixwazin destûreke bingehî me deh kesî wek em hiqûqnas me tayîn kirin gelek li ser destûreke nû bixewitin. Gerek destûra nû de hebûna mîletê Kurd bê qebûlkirin. Herî girîng gerek zimanê Kurd bibe zimanê fermî û perwerdeyî. Va her du gavê girîng bêne avitin vê şahê pêşiya çareserkirina mesela Kurd vedeve, mesela Kurd Kurd çareserkirina wê di kok de mesela statû ye. Yanî nûke we barî bi dewletê heye pêngavên dahatî bi taybetî jî piştî avakirina wê komîsyonê li parlemanê bi rêka yasayê. û tesbîtkirina wan birge û babeta di nava destûrî de ev mafê di Kurda bi dest bikevin. Bawerî dirist bîye çikî ya girîng divê bawerî dirist be. Çawa kar ser vê babetî tête kirin? Ew bo demeke dirêj e wek em bêjin va pêvajoya bênav û bênavber dest pê kiriye. Hêla pkk de, hêla siyaseta Kurd de gav hatin avitin, pkk çek berdan, xwe fesih kir. Hêla dewletê de hîn gavek nehatiye avitin, vê hêlê de bawerî di navbera gelê Kurd de qels e. Em hêvî dikin ki va komîsyona, va komîsyona naveroka xebata xwe tije bike, baweriyekê bide gelê Kurd. Yek ew, di dû vî banga me li dewletê re, banga me li birêz Başelî re, Başelî dibêje ke em Diwên eger em dixwazin ke aştî bi xurt be, vê şexê yekîtiya me yê bi xurt be. Eger dixwazin ke aştî bi xurt be, cepheyê navxwe, eniya navxwe bi xurt be, gerek mesela Kurd bê çareserkirin. Ji bo wê komîsyona meclîsê gelek girîng dimîne, dem Partî girîng dimîne, em Partî Xumsî Kurdistan zî girîng dimînin, hemû siyaseta Kurd girîng dimînin, lê gelek demildest naveroka wê bê diyarkirin. Ev çax eger Naverok bê diyarkirin, nav bê lêkirin, ew mesela Kurd em dixwazin çareser bikin, kêm zêde baweriyekê ê çêbe di hêla dewletê de. Ya di dewletê heta niha îro li ser metirsî li Kurdistana Federal distand. Paşê li ser herêmiya Xweseriya Kurdistana Rojava stand. Paşê jî di vê şerê navbera Îran û Îsraîl de li ser wek em bên metirsî li ser Kurdistana Rojhilat stand. Banga me dewletê re ye. Metirsî li ser Bes kurtî eger bersivam dî berê Sînan kurtî. Mestînin. Hîndê daxwaz bikin demek bête diyarkirin. Êdî ne bi sala derbas bit û demekê zêde bêyî ku derencameke vê proseyê hebit ku hatiye destpêkirin. Diyarkirina demê heta çi rade giring e? Duhunê gelek girîng e ew pirse. Duhunê wek em bên serok meclîs û berpirsiyarê partiya ve de di meclîsê de civîn çêkirin. Dibêjin ke em dixwazin ew komîsyona ki dema nêzik de ew bê avakirin, hêjmara wî zê bê diyarkirin, di meha havînê de zî bişuxile, navbera vê kem bên çend meha de bigihîje encamekê. Gotin wisa ye lê hêvî dikin, armanc dikin ki demildest navbera sê çar meha de komîsyon bigihîje armanca xwe, wê em bêjin ew ê safî bike, çareser bike. Gelek spas berê Sînan Çiftîyurek parlamentarê dem Partiyê Wanê ku tu ji Diyarbekirê Ez dixwazim tişek Kerem ke bi kurtî. Ke ke dixwazim tişekî tişekî bêjim ke eger de ha kurtî tişekî bêjim di vê şert û mercê îro de vê dest ji bo Kurda astengî û wek em bên derfetê mezin henin. Banga me ev e. Em dibêjin kin serî de Kurd gerek biratiya navxwe Yekitiya navxwe, demokrasiya navxwe xurt bikin. Eger em demokrasiya navxwe, biratiya navxwe bihêz nekin, em nikanin wek gelê Fars ra, gelê Ereb ra, gelê Turk ra yekitî û biratî, demokrasiyê pêk bînin. Banga me ew e em hindira demokrasiya navxwe nav Kurda da bihêz bikin. Zor spas. Gelek gelek spas berêz Sînan Şeftîyurek Parlamenterê dem Partiyê ku tu ji Diyarbekirê di gel me de bûyî.